أمام عظمة الشهيد محمد وجميع الشهداء الأبرار الذين قدموا أرواحهم قربانا لهذا التراب الطاهر. باسم مجلس عوائل الشهداء نتقدم بأحر التعازي لعائلة الشهيد محمد ونعزي أنفسنا وشعبنا وقائدنا، ونسأل الله عز وجل أن يلهم ذوي الشهيد الصبر والسلوان. إن الشهيد محمد انضم إلى قافلة الشهداء، انضم عريس الوطن، عريس القضية، العريس البطل إلى قافلة الشهداء. Bejna xwe li ber wan ditewînin. Gelê me hêja, gelê me welatparêz, wek hûn dizanin ev ne şehîdê yekemîn ji mala Paşoyî ye. Malbatek welatparêz e, bi felsefa Serok Apo giredayî ji destpêkê di zor û zehmetiyên kem dijî û ji bo wilo heta dawî şehîd Rojhat giya asta şehadetê. Bi ruxmê emrê xwe yî biçûk tevlî refê YPK û YPJ'ê bû û hemê êrîşên ku hat ser Rojava him ber dijmin şer kir, him ber tenzîma DAIŞ, him ber faşîya Tirkî Erdogan û çetê wan, him ber hemê êrîşên ser Rojava hat. Şehîd Rojhat Tim rêxistê dixwest digote hevalkî Wehîd e, ji bo wê wî nedixwest nerin cem ma. Ruxmî wilo çi cebhê pêşî hebû cê xwe girt. Bi zorê diçû, bi dizî digiya cebha, em jê re bûn şahid. Hemî cebha bi qehremanî diçû ser dijmin. Endamtiya malbata me Ji saziya rûmetê, saziya şerefê, saziya serhildanê em vê nûbûna hanê li malbata xwe pîroz dikin. Hevalê hêja, ji ber ku dijminê me merheleya xwe yê dawî jiyan dikin. Ji bo vê jî bi hemû hêza xwe êrîşî me dike. Dixwaze îrada gelê me û welat. Dixwaze baweriya me bi rêveberiya me ya xweser ya ku bi xwîna şehîda hatiye avakirin dixwaze wê baweriya me bişkîne. Dixwaze baweriya me bi keç û xortên vê civakê ya ku me parastin û ta deqa îro jî me diparêzin dixwazin baweriya me bi Hêzên Sûriyeya Demokrat Qesedê bişkînin. Em jî li çi dibêjin? Em dibêjin hey dijmin, hûn me nas nakin. Em gelekî xwedî serok in. Em gelekî xwedî şervan in. Em gelekî xwedî şehîd in. Ti carî û ti carî wê îrada me neyê şikenandin. Ta berovajî wê her ku şehîdekî me dikeve, hêza me xurtir dibe. Her ku şehîdê me dikeve, îradeya me xurtir dibe. Ti carî û ti carî wê îrada me neyê şikenandin. Ji bo vê jî li ber Şehîd Rojhat, li ber hemû şehîdên ku li goristana Şehîd Dijwar em soza xwe nû dikin ku em bibin piştgirî ji rêveberiya xwe yê xeser re. Ku em bibin piştgirî ji hêza xwe yên Sûriya Demokratîk re, ku em bibin destê rêxistina xwe ta ku em mîtaş nav xwe derxin. Em xwîna van şehîdana li erdê nahêlin. Heya ku şervanekê YPJ hebe, heya ku şervanekî YPG hebe, heya ku şervanekî Qesedê hebe, tola van şehîdan li erdê namîne. Gotina herî dawî ez ca şehîd Rojhatir dibêjim. Ez dibêjim. Ca şoreşgera, ca şehîda serê xwe rake. Şanaya dilbêj, bûka bêzave serê xwe rake. Bera ti carî dijminê me şikenandina me wê nebîne. Wê dijminê me îradeya me bibîne. Wê tilîliyên dayikê me bibin gule û di sînga dijminê me de werbibin. Ti carî şehîdê me namire. Wesîqa şehadetê, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Rojhat Hesekê. Nav û paşnav Mihemed Hecî Mihemed. Navê dayikê Seîda. Navê bav Diya. Cîh û dîroka jidayikbûnê Hesekê. Dîroka tevlîbûnê 2017. Cîh û dîroka şehadetê Rimêlan, 19 meha yekê 2023.